Ji bernameyê taybet dembaş şopdarên menîn hêja û delal. Niha em li gundê Meşûqê ne. Çend zarokê xweşik û delal hene. Em ê destpêkê we bi hev re nas bikin, piştre em ê sersalê bi warê pîroz bikin. Lê ema destpêkê sersala we hemiya pîroz be û em sala nû bi kêf û xweşî bi hêvîne hûn her kes derbas kin. Niha ji xwe em ê zarokan nas bikin bi hev re. Belê ji xwe niha yê hevalê me tek tek wê xwe bide nasîn wê sersalê pîroz bike kam herin hevalê xwe nas bikin. Merheba. Hela. Navê te? Heliya. Ser sera serçava Elî merheba. Ehlen. Navê te? Şiyar. Serçava Şiyar navê te? Evîn. Belê. Mîran. Belê ê lewlakî xweşik çi ye? Sîdar ser sera serçava. Belê em hevala xwe nî xweşik nas bike navê te çi ye? Laçîn. Serçava Laçîn. Belê em te nas bikin? Mihemed. Belê hevalê me nî Can. Serçava Can wen xêrê hatinê destpêkê sersala we hemiya pîroz be. Em ê niha bi hevdûrê em ê hevalê xwe nas bikin û em ê nas bikin sersala wa çawa derbas dibe. Merheba. Ehlen. Navê te? Şiyar. Belê Şiyar. Şiyar çawa ye? Baş im heval baş im. Walla spas ez baş im. Sersala te pîroz be. Sersala rojê pîroz be. Ê gelek spas. Şiyar dibistana te amadiya amadekirina sersalê dike? A. Hûn ê şahiyê li dibistana xwe çêkin? A. Hûn ê kengî çêkin? Sersalê. Ez jî werim. A. Tamam Şiyar. Şiyar ji xwe dibistana te çawa ji te derbas dibe? Zehmet yan na? Wala baş e. Baş yanî ne hêsan. A. Baş yanî ne hêsan e zehmet jî tê. A. Çima zehmet e ka ji min re bêj. Tu çi dikî dibistanê de? Dibistanê de wala ji xwe re em dersê xwe wa dixwînin û em dersê xwe wa dînin û carna wilo dersê me wilo ser lûhê dînin em jî bi wan re dînin û carna resm jî wilo dînin em jî dînin. Tu bi a mamostê xwe dike? A. Ji mamosta hez dike? A. Û tu hevalê xwe we amade amadeya çi kirî di ji bona serê salê? Serê salê Belê we çi hazir kiriye? Wexta hûn li hev rû dîn û dibê em ê wilo bikin, em ê wilo bikin ka we çi gotî? Em ê em ê ji xwe re gerin. Ha hûn ê bigerin, hûn ê herin cem kê? Em ê herin cem mala cîranê xwe û cem mala Tê çi ji wan bêje? Em ê bêjin serê salê Serê salê binê salê Belê em te nas bikin? Sîdar. Sîdar belê ka dikare bêje? A. Belê çi ye? Çi dibêjin dema ku hûn dirin? Serê salê binê salê Xwedê zarokekî bide kevaniya malê. Oh çi xweş e. Tu bi Sîdar tu birê Şiyar e? Na. Dibê çî te? Dibê kuramê min. Yanî hûn ê serê salê bi hev re derbas bikin ne? A. Hûn di refkê de ne? A. Di refa di refa duayî ne? A ew jî. Kî jê hatiye? Ez. Em her du. Her du cê hatî ne? Belê em serkeftinê ji her du ar dixwazin. Gelek. Belê Evîn sersala te pîroz be. Ya jî pîroz be. Çawa ye? Baş im spas. Belê Evîn ji xwe hevala me Latçîngo min cilê serê salê amade kirine. Te çi amade kiriye? Min jî cil kirîne. Em amadekariya xwe dikin ji ber sersala 2022 û em bi hêvîne ev sersal xweş bi ser me û malbata me re derbas be û Belê her no sersala te çawa derbas dibe? Tu bi malbata xwe re diqedîne, tu bi hevalê xwe re ye yên çawa derbas dibe? Serê salê xweş e ji ber ku sibeha wê merov bi hevalê xwe re ye. Êvara wê tu çawa dike? Êvara jî em ji xwe re tişta dikirin dixwin. Belê. Niha meselen mînak hin malbat hene dirin cem di kalkê xwe û pîrka xwe ev gelekî xweş e. Merov bi wan re sersala xwe derbas bike gelek xweş dibe. Yên ka ji me re hinekî behsa xwe bik. Bi rastî em jî çine mala dapîrê xwe em çine Qamişlo bê salê jî em ê çin û pê me em sala we rê serkeftî bin ji vê salê bêtir. Belê Evîn gelek spasiya te dikin. Daxwazê te ji sala nû re çi ne? Daxwazê min ez dixwazim em dibistana xwe herna dibistana xwe em serkeftî bin û sala re saleke xweş kêfxweşî bê ji hemû Kurdan re gelê Kurd re. Belê Mîran ji xwe etrafa çend e? Ez refa heşt im. Wê serkeftin be. Mîran ev salaha xwendina te çawa derbas dibû? Xwendina min baş derbas bû, xweş derbas bû. Belê zehmet yan na? Xweş e. Ti refê yanî ana sala bê em bêjin tê bibî refê neh. Yanî ti kêfa te tê? Ku ana derbasê sala nû bibin ji xwe yanî ew baştir dibe. Tiştê ku te nikarîbû di vê salê de bikê çi ne tiştê tê hewl bidî ku ti sala dê bê de bike? Sala were de dixwendina xwe de hê bêhtir pêşketî bin û bi hevalê xwe re bin û malbata xwe re bin. Belê Mîran hevalê me gotin ku me cilê sersalê amade kiriye. Te jî amade kiriye? A min jî amade kiriye. Belê sersala xwe li ku derê diqedîne? Maşoqê û carna çi mereka helkê xwe wana ye li Qamişlo. Belê gelek spas Mîran. Spas. Çawa ye? Baş baş im çawa ne? Wella em dîtina we baş dibin. Sersala te pîroz be. Sersala gelê Kurd hemû û bi û bi sersala we jî pîroz be. Wey gelek spas ji xwe hevalê me Elî jî bi me re ye. Elî sersala te pîroz be. Ya te jî pîroz be. Gelek spas. Belê can trefa çend e? Ya heftê me. Ya heft serkeftin be. Belê can te amadekirinê xwe û serê salê kiriye? A. Te çi amade kiriye? Me ji xwe re tişt hazir kirine û me ji xwe re cil hazir kirine û weke par dîsa me cil ewnakê hazir kirin. Em ji xwe re nava gund digerihan û hevalê xwe re me sûret girtin. Belê û xwendina te çawa ye? Baş e. Belê te meselen em ev sal çawa ser te derbas bû û tu çi dixwaz sala bê yanî te re be yan te re derbas bibe? Ev sala çû yanî ne wilqasî xweş bû hemû şer bû û ev sala werê dixwazim bê şer bê û û bi kêfxweşî min derbas bikin. Belê can ji xwe Çi daxwazê te nir sala nû re tu çi dixwaze bike? Yanî tu çi vê te vê salî nekir tu çi dixwaze di sala pêş Ez dixwazim sala wer de werê de ez hê jî zîrektir bim di xwendina xwe de û di nava malbata xwe de bimînim. Belê. Wey gelek spas can, em spasiya te dikin ser axaftinê te nî xweş, ez gelkî kêfxweş bûm bi naskirina te. Kam li hevalê xwe Elî vegerin, belê Elî kawer cem kawer, kawer. Çawa ye Elî? Baş im kaş baş bî? Walla ez baş im, ez te dibînim ez baş dibim. Elî tirafa çend e? Tirafa dua. Tirafa di dua ye, tu serkeftî dibistanê de? A. Tu ji sersalê hez dikî? A. Wê dibistana te di sersalê çêkir? A. Belê te li malê jî te amadekirinê xwe sersalê kiriye? Ka ji min re bêje te çi kiriye? Te cilê xwe çêkirine? Cilê xwe çêkirine. Erê. Û dayika te û bavê te çi kirine ji te tişt kirîne? Hediye dikirine. O diyarî jî ji te re kirîne. Belê Elî, Elî tu ji şahiya hez dikî? A. Şahiya wenî dibistanê jî heye mamoste ji war çêkin. A. Belê tê çi bike tê di şahiyê de çi li xwe ke? Cilê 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 sersalê. Ê Baba Noel. Tu ji Baba Noel hez dike? A. Belê Elî Elî tu çima ew qeysî wilo zeîf e? Tu xwarinê çi xwarina tenî mufedel? Yanî a herî tu jê hez dike? Xwarina tenî herî dijê hez dikî kîjan? Ne tişt. Ji bo wilo tu zeîf î, tu çima naxwe? Hevalê me Şiyar dibêje patat ew û tiştê dikanê yanî. Tu ji wan tu vana dikire. Serê sibehê dema tu rabû hêkê kelandî box gelekî baş in. Ne? Wa hevalê me Şiyar jî hêkê kelandî dixwe, hêkê kelandî pir pir baş in. Ji bo mero radibi ser xwe mero bi quwet e. Îca xelas mama ji te re bêje çi tê bê ka ez ê herim wê bê her dikanê ka mama ez ê hem dikanê. Wê bê tu xwe xwe bilîzin tê bi destê xwe xwe bigir hûn ê her nav zaroka bilîzin hûn ê wilo bi hêz bin. Ne? Ah. Gelek spas ji bo te Elîz, gelkî kêfxweş bûm bi naskirina te. Mihemed. Ey ser sera, ser çava Mihemed. Mihemed tu li bernameyê me guhdar dikî? A. Tu jê hez dikî? A. Belê niha tu rojekê razî û rabidî mîn va tu jî têr derketiye. Belê Mihemed tu ji kîjan rengî hez dikî? Kesk. Ji kesk hez dikî. Çima tu ji kesk hez dikî? Ji ber ku lewneke lewnê giya ye. Belê tu ji giya hez dikî? A. Yanî xuyayê tu gelkî ji biharê hez dikî. Tu çima wilo jê hez dikî? Meselen tu çima ji havîn hez nakî? Havîn germ e û bihar xweştir e. Bihar xweştir e ji bo hûn derkevin seyrana wilo ne? Belê tu dema mezin bibî tu dixwazî bê çi? Ez dixwazim me dektor. Bijîşk. Navê dektor bi kurdî tu zanî bijîşk e? A. Belê tu refa çend e niha? Pênc. Refa pênc e wî serkeftin be. Înşallah tu bibê dektorek mezin. Ca piştre em bên cem te jî îca divê tu me rehet bike ne? A. Belê Mihemed em gelek spasiya te dikin. Navê min Laçîn e, temenê min 12 sal e, sefa hefta me û ez li gundê me şoqê me û ez kêfxweş im ku em ê kevine ser sala nû de û ser sala nû li hemî zarokên cîhanê û li hevalê xwe û çi kesên me guhdar dike ez pîroz dikim. Gelek spas, sersal te jî pîroz be. Belê temaşevanên min ên hêja û delal hevala me Latşîn li vê derê jî dibêje ez dixwazim stranekê diyarî we bikim ka em nerin ev stran çi ye. Belê kerem ke. Pîroz be, pîroz be, pîroz be sersal, salek nû. Adîn çûrûnî da. Belê temaşevanên me nîn hêja û delal em li vir digihên dawiya bernameya xwe em bi hêvînê sala nû bi kêf û xweşî li ser we hemiya derbas bibê û em niha xatir ji we dixwazin. Bye. Kafa hefta. Ne dua.